دەستپێکە ساڵە خواندنە یا نو û vebûna dibistanan li Kobanî nêzik dibe lê îsal ji ber êrîşa rêxistina Daişê ya 15 Îrûna sala borî da û koçberiya xelkê û şerê ku 4 mehan di hindirê bajarê Kobanî de berdewam kiribû, kêmasî û kêşeyên ku di warê xwendin û perwerdeyê de hebûn ji berê zêdetir bûn. Ji alîkî ve ji ber koçberiya xelkê Kobanî hejmareke mezin ji mamosteyên dibistanan bi taybetî yên pispor di materyalên her du qonaxên amedeyî û navendî de jî koçberî welatên derve bûne û valehiyek li şûna xwehîştine ku bi ti çareyan ew valehî nayê dagirtin û wê bandoreke nerîniye rasterast li asta xwendinê li dibistanên Kobanî bike. Li alîkî din materyalên Kurdî yên ku nû wê li dibistanên Kobanî werin xwendin ji bo siberoja xwendekaran û temamkirina xwendina wan li zanîngehan ne diyar e. Ango ta vê demê zanîngehên ku xwendin lê bi zarava kurmancî ya ku bi tîpên latînî dibe li Rojavayê Kurdistanê û li seranserî dunyayê tune û mamosteyên ku nû ji bo dayîna wan materyalan hatine amadekirin ew jî xwedî serpêhatiyên nû ne. Her wiha pirsgirêka tunebûna bawernameyan ku ji xwendekarên polên nihan û bekelûrya re ku dibistanên Kobanî nikarin wan bawernameyan bidin xwendekaran û ta ku xwendekar bikaribin xwendina xwe li zanîngehan berdewam bikin, bawernameyên xwendina her du polên neh û bekelûrya ji wan re zor pêwîst in. Lê ji ber ku xwendekarên Kobanî nikarin ezmûneyan li parêzgehên dibin di kontrola hikûmeta Sûriyê de pêşkêş bikin, xwendina bê bawername pirsgirêkeke mezin e ji bo siberoja xwendekarên Kobanî. Pirsgirêka wêranbûna beşekî ji dibistanên Kobanî û xerabûna bingeha wan ew jî pirsgirêkeke din e li gel pirsgirêkên kêmahiya mamostan û materyalên nû. Ger ku dibistan baş neyên amadekirin, wê xwendekar nikarbin normal û li gorî mercên xwendin û perwerdeyê têde bixwînin. Emer Kalo, Rûdaw.